Denge gel, Denge Kurdistaniye. Cenavên Danûçeyan a radyoya Denge gelden baş godarên hêja îro 8 Şubatê 2025 şemî li Brükselê saat 9 li Amedê 11 em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin demdem azadiya rêbera Poyê. Pele godarên hêjan bi nûçeyekê lezgîn pêşberê wene Rojnamavan Aziz Köylüoğlu değerişe Türkiye'de hata katilkirin hatraganı ku Rojnamavan Aziz Köylüoğlu di 27 çileyde Liraniye değerişe Türkiye abı balafren bemruf asihaye hata katilkirin. Erişen dagirkeriyem li Bakur Ruşatê Sûriyê di dome Erişen Devleta Tirkiya dagirkeriyên li ser xaka Rojava beyna haber dewam dike. Li gor agahiyan gundê Tirwazî, Şerkê, em Elbermal û Hewcî yên başûrê Sulûkê her wa gundê Fatsa û Sigûrê yên Eyn Îsayê hatin bombebaran kirin. Heta vê saetê jî têkilher bombebaranê de tu agahî nehatine bi dest xistin. Li Tiltemirê jî gundek û ambarên genim hatin toparan kirin artêşa Tirkiya dagirker di saetên serê sibehê de gundêwarê Rûşlatê bajarê Tiltemirê yê kantona Cizîrê toparan kir. Artêşa dagirker gundê Gozeliyê û ambarên genim ên li gundê Elkêf û Bûsan toparan dike. Li Amediyê malekê hate bombebaran kirin Erişên Devleta Tirkiya dagirker li ser başûrê Kurdistanê dewam dike. Balafrekê bê mirov a bombebarkirî ya Devleta Tirkiya dagirker duh li gundê Mijê ya navçeya Amedê ya duhokê malekê bombebaran kir. Derbarê ziyanên canî û maddî de agahî nehatin bi dest xistin ji ber ku artêşa Tirk li mal û milkên gundiyan armanc kir şêniyên gundên Mijê, Kevne Mijê û Girgeşê bi zorê hatin koçber kirin. Li başûrê Kurdistanê 602 gund dibin metirsiya valakirinê de ye. Endamê tîma Kurdistanê ya rêxistina CPT ya Amerîkî Kamuran Osman têkildarê valakirina sê gundên dînar ya duhokê agahî da. Kamuran Osman wiha got welatiyên gundê Nepaqî, Berkekurê û Kafya yên dikeve qontara çayê garê gundên xwe valakirin û derbasî dînar û akrê bûne. Osman destşankir ku çarê Sibatê hêzên ewlekariyê ji gundiya re gotibû eger hûn gundên xwe vala nekin jiyana we dibin metirsînî de Kamuran Osman anî ziman ku ji ber êrişên Devleta Tirk heta niha 183 gund hatine valakirin. 602 gund dibin metirsiya valakirinê de ne û nêzîkî 400 gund nikarin bên avakirin. Ferhat Şamî got tîmeke Mît a Tirk di destê hêzên me de ye. Berdevke ragihandina hêzên Sûriya Demokratîk Qasîdê Ferhat Şamî derbarê êrişên Devleta Tirk de ji şanel heşra axivî. Ferhat Şamî daxaftina xwe de balkişan ser xelekê girîng û wiha got gelek kesên ku niha li Şamê û Helebê riya xwe diqîrin piranî Mîta Tirk e. Niha belge û vîdeo di destê me de hene. Bi taybetî de êrişên li ser bendava tişne û piraqala qewzagê tîmeke Mît a Tirkê ye. Ew tîma Mît a Tirk niha di destê me de ne û me wan girtiye. Di demên pêş de em ê vîdeo û belgeyên wan ên li xwe mukur hatine ji raya giştîrê belav bikin. Devleta Tirk niha rast xwe di nava hemû saziyên Sûriyê de xwe bicih kiriye. Di nava artêş û istixbaratê de xwe bicih dike. Hatta ku di nava şirketên aborî şirketên telefonan û internetê de xwe bicih dikin. Li navên bajaran bi taybet li Heleb, Humus û Hamayê xwe bicih dike. Dixwaze Sûriye duwarê siyasî leşkerî û heta çandî de têxe destê xwe de. Qesedên asname sê şehîdan eşkere kir. Qesedên asname sê şervanên xwe yên dibin
برخودانا تشنه و کوبانه ده شهید بونه به داخویانه که اشکره کرده داخویانه ده وحد گوتن سه هفرین مین تکوشر ولات اریش حکمت ایبو بروسک الا نورالدین صادق و دلشیر یاسیر بوزان شیخ نبی لسر بندوا تشنه و باشور کوبانه شهید بون قصد سرساق جمال باطن شهیدان رخوست و سوزا بردوام کرنا تکوشینه برخودانه دا لأدنه یک جزاروک سه کس هاتن گرتن ایریشن قرکنه سیاسی لترکیه و باکوری کردستان دوام دکه لأدنه شوا 5 سبات پولیسان به سرگلک مالان ده گرت ده انجام سرده گرتن آنده ولاتی ناوی دم هات سالام ümit دیجده و زاروک بناوی مفه جالی پولیسان و هاته بنچاف کرن پشتی کریارین لمدوریتا او سوکی adliye kirin. Dadgi hatık ev bihinceta endamtiya rexistine u hilgirtina amurên teqemeniye girtin û rêkirin girtîgihê. Rojnamevan Öznur Değer meselî li hemberî به اخلاق و فاشیزم نتواندیه روزنامه‌وان özgür değer کو د سردگirtina malede به işkence hatmın çavkirin و girtin biriya parêzerê xwe peyamekta Öznur Değer peyamê xwe de hati bêje em ê bi pênûsa nazındaştan û cîhan bilgin lêdî jî faşîzmê bibin qîrîna heqetê ev operasyoneke tolhildanê bû lê me serî li hemberî vê bi ahlaqî û faşîzmê netewandiye bila ev jî ji wan re bibe derd ji roj roja bilindkirina dengê heqetê ye bi silav û hezkirinên xwe şwererê dikim. Raportera netewêniyek bûyî banga betalkirina biryara darvekirina Paxşan Azîzî da. Nerazîbûnên li dijî cezayê bi darvekirina li Îranê dewam dike. Herî dawî raportera taybet a netewêniyek bûya Îranê mal sat ton têkildarî girtiya Kurd ya jin Paxşan Azîzî li ser hesabê xwe ya X'ê daxuyaniyek da. Mayîn saton di daxuyaniya xwe de got darvekirina Paxşan Azîzî wê qanûnên mafê mirovan ên nav netewî bin pê bike û ev ban kir. Pêwîst e dewleta Îranê demil dest cezayê ku li Azîzî hatiye birîn rawestîne. Rusya'ya kontrola bajareke stratejik bi dest xiz ji hezîrana 2024 ve li bajarê Ukrayna Toreyskî şer pevçûn dijwar rû didin. Wezareta Parastinê Rusyayê têkildarî vî şerî duh daxuyaniyek da û got di encama operasyona de bajarê Tureks hate rizgarkirin. Hêzên Rusî destpêkê gundên li aliyê rûşhilatê bajêr bi dest xistin û piştre xwe gihandin taxên li derdora turistikê. Li tax û kolanên bajêr şereke dijwar rû da û bû sedema wendahiyên giran û hilweşîna bajêr. Piştî çilê 2025 jî şerê li herêmê gurttir bû û duh hêzên Rusî herêm xistin bin kontrola xwe de. Bi destxistina kontrola bajarê Turîskê wêrê li ber hêzên Rusî veke ku xwe bigînin bajarokê Kostanîvîskayê. Li gorî serleşkeriyekê Rusyayê Kostanîvîska li herêmê yek ji herêma herî girîng e. Beli godanca me nûçeyên saat neh pêşkêş kirin lê em dixwazin nûçeyê lezgîn dubare bi were par ve bikin Rojnamevan Aziz Köylüoğlu Değrîşa Tirkiye'de hat qatil kirin. Hat ragihanî ku Rojnamevan Aziz Köylüoğlu di 27 çileyê de li Ranyayê Değrîşa Tirkiye a bi balafirên bê mirov Sîhayê hatiye qatil kirin. Weden baş. افدم همون چاغن و خوش بین تماشاوان هجاب برنامه کدن بخلک کدنه دیروک نهایه ام بورانه اوی برنامه